Sibeha we bi xêr û xweşî be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM ji Bûyer FM silavê me ji we re hene. Bernameya Gulava Sibehê berdewam e digel ji xwe her du hevkarî min Hemalîn û Meryem jî. Spasî ji bo her du hevkarî min î ser kontrolê Rênas û Hîlos. Em berdewam in li ser weşana xeleka xwe ji xwe em giyan dema hevpeyvînî digel Birêz Mihyedîn Derwîş mêvanê me yî di hundirê stûdyoyê de. Ji xwe ez ê bi erebî jî bêjim ku ew rêveberê vegostina di şaredariya Qamişlo di milê şerqî de ez bawer im em ê wê ji xwe wê jî xwe bide naskirin jî. Errîasa el-Muştereke li Mudîrîyet Neql fî Medînet Qamişlo. Siba te bi xêr mamoste. Silav rêz. Ser sera û ser çava hûn hatin. Mijara me guhdarên delal wê di derbarê veguhestina yanî ew meselayên servîsa û pirsgirêkên ku ew biryara ku ji hêla rêveberiya veguhestinê hatî derketin di sîhê heyva duwazdan de 2019 yanî dikarin bêjin sala nuh de. Ji xwe em ê bêhtir ka gelo ev biryar ji bo çi derket, sedema wê çi bû, mebesta wan jê çi bû, wê çi çareserî jêr bê kirin, gelek pirs em ê ji birêz Mihyedîn bikin. Heger pirsên we jî hebin kesên ajokar, xwedî erebe, 429 101 ew nimra telefona erdê belkî gelek pirs ji me re bên jî em nizanin li me guhdar dikin niha hem jî di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4. Di riya weşana zindî jî re heger hûn li me temaşe dikin hûn dikarin pirsek xwe rê bikin bo yer erebiyê. Birêz Mihyedîn ji xwe yekser em dixwazin li ser biaxivin. Ev biryara han em dixwazin ji we bipirsin ku biryara Rêveberiya Veguhestinê derxist yanî ji bo ruxset û muhletên otomobîlên giştî yanî em bêjin yên umûmî ji xwe di sal an hûn ê bidin diyarkirin ji 2007 û bi jor de yan bi binî dî hûn ê zelal bikin niha ji me re. Wê bên guhertin yanî hinekî ji me re vê nawlo naveroka wê na ji me re zelal bikin ji bo me û guhdara jî. Silav û rêz ji we re, ji bo radyoya we temaşevanê we. Heval ev bi sebeba vê biryara me derxist ji bo va ereba 2007 û binî de. Em dibêjin 2007 binî de yanî wê bisekine bes umûmî wê bisekine teban ne bi icmalen ew tensîx ew mesela nema dibe bi carkê re kare karê xwe dîs xisûsî bike di nav bajêr dikare bi şixul dibîne ji ehliyê re yanî xisûsî bî mana xisûsî marûf diya naskirin karê xas karê ji xwe pê bike bes umûmî tenê naşixul ev birya ji Qamişlo tenê re ye. Ji Medîna Qamişlo re ye. Wekû tecribeyekê yanî belkî çê bibe yan? Na sebeb sedema ezmakî dibe Qamişlo de bilexes Qamişlo ev bajar û bajarokê me de ev ezme lê tune. Netîceya Qamişlo çima lê çêbû 16 û 17 û 18 yanî 2016 û 17 û 18 jî gelek siyare erebe hatin ji mintîqa Reqa û Tabqa û Dêrê hat sicilandin bê muwaselat hat sicilandin. Yanî wek em dibêjin hinek hinek çêkçî yanî Heme yanî wilo ne ne tenzîmkirî ketin bajêr, nisba ereba gelkî pir bû li cem me. Biryara 2007 me sen jî ez dibêjim wextê di dema pêş dê wê xuya kirin sedema esasî ji ber gilî û gazinê milet. Yanî niha milê gazin me milê milet girtiye. Gazin û milet gelek gazin kirin ji va ereba. Netîca Xerabûna wa ketin hundirê wana de zeytûn, şehm û kevn bûne û em her herîne. Yanî netîceya xwe tê em tê tifikirîn me Çima 2007 birêz Mihêdîn yani 2007 û bi binî yanî modelek kevn e yanî sedem çi bû? 2007 wextê em dibêjin bawer bike stirmbêrê me heme ê kevn 2002, 3 û 4 heta 5 û 6 jî gelkî stewiyane. Yanî dikevin wana bi erd xuyayî bê refraf in bê xitane Cilê muwatin diqetiyan. Gilî ku di du û sê em ne li vê sekinîn gelek gilî û gazin bûn. Em bi xwe jî layê mantîqê hûn jî siwar tên û em jî siwar dibin bi ereba. Erebê me bê siyanê. Netîcak siyanê jî nedikirin. Sebebek esasî hingî sînaa me agir e netîca siyanê jî gelkî buhayî. Me ber hev kir yanî me got em bê biselihîn siyanê bikin jî vatrin ba ereba wek hev wê bê. Siyanê girantir jî. Belê. Yanî me got kerîna wê na çêtir e. Belê rast e. Ji xwe wê gelek pirsê me niha hebin. Lê wela eger hevkarê me jî ji xwe li ser kontrolê heger hazir bin em ê li raporekê guhdar bikin. Ji xwe hevalê me Ela jî hazir kiribû. Em ê lê guhdar bikin, lê temaşe bikin ka gilî û gazinê ajokaran em ê destpêkê lê guhdar bikin. Ji xwe ev mijar girêdayî wayî. Piştre em ê bên gelek pirsên me jî hene ji birêz Mihyedîn ji xwe ew jî rêveber e. Em bi hev re lê guhdar bikin û temaşe bikin û em vedigerin. Ez muteqaid im û îşê me ratibê teqaid têra min nake. Ev seyara axirkê a mala sêwiyayê. Ez ser şixulim ser sedî çiliyê. Ê ku were bigerînin ma ev mal wê ji ku bixwe? Ku seyarakê an a navê çiya êdxalê bînin an ser riya dewletê em nikarin çin. Em ê yanî em Hemû 400 500 siyare ser xetê ne. Ma em ê çi bikin? Qerareke ji wir derxin. Em ê çinê nîqabê qerareke derxê. Wê lecne nîqabê derxê. Her yek û qerarek me ye. Yanî ev qerar xwellahel azîm got ev qerar tebiqî bene ser sînaa, ser doktora û ser mehelatê sînaa û ser mehelatê cumlê û xeyra cumlê li sûkê wellahel azîm niha kîloa be'cane 25 wereqe bû. Ê hatine ev qerara hanê derxistinê dê dê di seyara xwe bisekinîne û di seyarakî nêh bînê, seyarakî nêh ji min nayê. Ma ez naxwazim ez seyara hedîs siwarê bikim. Heqê seyara hedîs îro di kîja seyarê bazar dike dibê 10 melyon. Seyara me heqê êna 2 melyon e. Kes nema ana 500 hezarî bazar dike ji ber nema bi kêrî şixul tê wê alem çi bikin jê yanî. Û nê pera zêde dine ma em ji xwe re sarane nû bikirin al û sal û pere dine bi xwedê em zor nanê zarokê xwe derdixin. Ez zêdeyî nanê zarokan nînim. Ev mewadê biha Ma kazî çi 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 kedim? Tesliha wê agresor a. Xirat as agresor in. Kazî çi? Û şixul nîna. Û rizqê me hemî ser vê seyara hena ye. Ev biryareke gelekî şaş e. Gereke biryarek dabane ewlî ev riyê me ye xirabe çê kiribana, islah, istibdal ev rey kiribana, îde istibdala siyare kiribana. Têb temam evê istibdala siyare ke siyare îro yekî saba cemê bi heqê siyare wî 3 milyon e. Ê 7 milyonî di ji ku dê ênê yê 8 milyona ji ku dê ênê yê berdê ser vê siyarê. Ev qerara ku derketiye diddê fuqara ye ne diddê ti kesî dî ye. Gilî û gazin jî rengereng bûn jî û bêhtir girêdayî ajokara bûn. Ji mafê wan ye yanî ku ew ji dengê xwe bigihînin wekû wesîlek ragihandinê, alavek ragihandinê em jî ji me tê xwestin ku em dengê wan jî bigihînin we. Bêguman ji xwe heyî tên ji wan gilî û gazin jî. Birêz Mihyedîn yanî gilî û gazin dihatin mesela ku te dî belkî mijar ne girêdayî me yî jî em ê bêjin ser sînaa we jî anî ser ziman ku mesela sînaa jî pir giran e ji war e jî û ew jî yek sedema ku we hişt ku hûn vê vê biryarê bistînin. Baş e çarenûsa van otomobîlan, van siyaran wê çawa bî? Yanî niha yek ji xwe guhdar dike mijara me ev e li ser van erebeyan e, van siyaran. Wê hûn ê çi biryarê derheqê van siyarê ku wê bên yanî wê bên sekinandin, wê bên nesqandin kir bikin. Ji xwe eger berê we li kamîreyê jî mamoste. Hermeta hermeta me ji ji raya Ajokera gina gina dengê wa kir. Gelê tişt wek dibêjin di nav hevdû di mixerba tê gotin. Ne wilo yek yanî biryara me ne biryara ke dibêjî seyrak bi 10 milyonayî a me heqê 3 milyon yekê diha çû bîn ne wilo ye. Seyrê dixar ha li cem me ne li me katiban seyrê ser 2007 re heta bi 2011 û 12 Hyundai Nissan me ev kar yanî daketine qirara ke me sendî me komîtak çêkiribû. Em daketine me katiban. Me pirsa trombêla kiriye. Esarê trombêlê me ne zêdî 5000 dolar yanî 5 milyon wereqe îro min bêjin. A wî siyatê 2 milyon têx ser çêtir heke siyanê a xwe biselihîne. Em qirara siyanê derxin. Me yanî min got hurmeta min jê raya war heye bes ne waqeek yanî 10 milyon û serê bi 10 milyon jê seyara hedîsê han jê bigirim 5 milyona jê dîn. Tamam. Me ji ber me dêrasê çêkirin û daketin nav mekatiba berî. Ê baş dibêjin yanî pirê wan jî dibêjin ji me nayê ku em heta qey di wan 2 milyona jî têxin ser de Ku siyara xwe jî biguherin. Baş ew ê ku jê nehat ku biguhere wê çi yanî mesîr yanî çi dawiya wê siyara wî be, ereba wî nabe. Welê delal wextê em jê nayê wextê dadikeve radijê milet di hundirê bajêr de bi 1500 2000 wereqe kiriya kiriya rism kiriya xwe bi radistîn a serak meqbûl û wextê racê servîzê bi 100 wereqe trimbêla xwe jî li gor wa pera Eyar bike. Ew miletê ke pêr siwar tê ke bandronî diqete eyar kamil jê estîn sehra xwe çima eyar nake trombêla xwe ser ser wê sehra buha. Sehra yî 10,000 wereqê nava jêr tewsîle bi 1500 di duayê. Belê ev jî rast. Trombêla xwe jî eyar bike. Ma em milê milet bigirin. Em ne dengê şivêr tenê biseme. Di kamê sivyan ke nav milet diçekin bê çi dibêje. Belê. Me dîsa terefê milet girtî. Û em dîs ji wan re dikerîn mesela Misirê va siyara me negotî ev siyare wextê dibê yek dibêje wextê rejîmê Kamê çilo bînin. Hêmana hudê me vekî siyare tên karin idxal derbas kin. Idxal di bajar de jî pere aneka mewcûd. Karin derxin bi esarên 4000 û 5000 dolar. Na esarê ti bêjî jî. Trombêla wî jî dua siya bela bifiroşin Hesekê, Reqa, Tebqa. Me got Medîna Qamişlo de. Ez ma siyara idxala reqa û tebqa gelek ji me çêbû. Belê. Bi rastî te nuqteyek anî ser ziman ew yanî berbiçav jî û rast e. Yanî em bibêjin eger hermeta min ji her ajokarekî re heye û ereba wî û li gor îmkaniyatî wî wê du rakiba wê li pêşî siwar bike û kiriya xwe a kiriya kiriyê distîne jî yanî pêşî li pêşî bi rastî zehmetî jî yanî eger xeta hilêliyê bi xwe bijî zehmetiyê dikişîne û rakibê mecbûr e ger dinya baran bi yan karekî wî ecileyî ev jî nuqteyek yanî bi rastî we anî ser ziman ev jî yek ji wan e ya di dua jî ku tewsîleyên yanî bêjin çûn û hatina heger kesek ji ji taxa xerbî here nava sûkê wekû anî ser ziman bi 1500 wereqî bi hezarî jî Bi rastî carna jê dîsa jî hermeta min ji ajokara re heye û ereba wan î ku yenî li cem wan hazir yenî ne ne leyaqî wî wî 1500 î yenî ev jî ber bi çav yenî tê derbas bi ku cilên te li te bin ya wê biqetin yan wê bilewitin yan jî yenî ev jî sedemek ji wan bû tiştekî ber bi çav e û ev jî we anî ser ziman bêhtir em bêhtir girêdayî êşa miletê jî. Belê baş e baş we ew jî zelal kir ji me re. Em bên şofêr ji xwe hinek gazin kirin jî yek ji wana digotin êno mesela ev biryar yenî yenî ne adil bû. Yekî ji wan wilo got biryar bi yenî heqê wan tune ku van otomobîlan yenî pêşkêşî me bikin bi van pereyên buha. Hûn çi dibêjin ji bo bersiva vî welatiyîn? Yani em dibêjin ev tirimbêrên pêşiş bêjin ji wan re wa tirimbêla ev tirimbêl ha me got meyzekî xweşik me dayî wan. Em nabêjin ev tirimbêl mesela me ferd kê ser wextê em dibêjin saba bifiroş. Em nabê saba bisekinî. Me got xisûsî qebûl dibe. Em dibêjin me tirimbêlê ana ke me meyza da te me îtxal nesiciland berê. Ana wextê ew ji xwedî ajokerê wî tirimbêla xwe bifiroşe û xeta wî heye. Em muqabilî wî xeta wî na teksîya wî na xetkê îtxal em jê disicilîn. Em jê meyzeyê dixalim jê bisîn. Me dixal nesicin heta aneka. Sêrê dixal li cem me çênabe bişe wende umûmî di vê dekê de. Ji ber ev qirar me derxist me got me dixal jî qebûl bikin. Tamam. Niha me dixal qebûl dikin. Yek tombêla xwe biguhere. Wê fanosayî bimîne. Hewa kişêr dimîne. Tiştekî nexêr. Wê siyara xwe jî difiroşî racekê idxal ji ey mekteb fewren me tensîq muwaselata kiriye em kaxit kê didin wê her xwe bisicilîn umûmî. Tamam. Ji xwe eyn bê ev pirsa min ev baya birêz Mihyedîn Derwîş. Yenî gelo di vê biryara hanê de Dî du saziyên me hene bi rastî ji xwe em berî derbas bin jî hinekî me behsa wê kir. Yanî hem dibêjin muwaselat û hem neqil heyî. Yanî çawa wê ew mekanîzma yanî dan û standinê û alîkariya we bi wê bi hev re hebe meselaya muwaselatan rêveberiya muwaselatan û yan we. Wê tiştek hebe karekî tensîqkirî. Belê xwe me tensîq kirî ana fetra me ev ya derxistiye wekî ciyara siyayê me hev dorûniştin em muwaselat ji bo vê mesela trimbêla em ê bigihên biryarekê em çiyekê biguhere em ê kaxetekê bidinê ji neqil ji cem e û her muwaselat bi kul sihûletê bisicilîn trimbêla xwe. Temam e. Fehsa xwe çêke. Ebed şûna wê di mubaşere dikeve şûna wê na. Dikeve şûna wê siyarê. Û mesela reqema fanosê û reqema siyarê. Reqema wî jî nesa wê reqema xwe li wê dixe. Wê li wê xîne. Baş e. Ew trimbêla dibû xisûsî nema emûmî şixul heqî nayê reqema xwe denî ser. Bên gelo ev biryar wê tenê li Qamişlo be yan wê li deverê din dijî wê bê çîkirin ji xwe di nav axaftinê xwe de we gotin dixwazin ji guhdara jî re bibêjin. Biryar li kantona Qamişlo tenê. Biryar biryar em ji ber min got min da xuya kirin ji werê ji esman nav bajêr du trombêlek derbas bûne bajarê Qamişlo gelek. Baş e. Karin hejmara van otomobîlan bidin diyarkirin meselen çend hezar siyare yan çend sed siyare we eyar kirine ku ji bo derbas bin yan jî cem we hene? Ew wextê berî em biryarê derxin jî me komîtak çêkiribû. Ne min got, min da xuya kir. Komîtak me hebû ji muwaselat, neqil, nîqaba ajokera a sayiqînên hak dibêjin. Ev tev di derketin û biryar biryara vê Vê komîteyê ne biryarekî te mesela me yekî bi serê xwe sendiye. Me biryar send min 2007 binî de wê meselen yanî bên texîr kirin. Belê. Hejmara siyara Hejmara siyara tesbînê jî çêkirin teqrîben yanî em dibêjin di dumnê 2000 û tiştekî de ye. Sedî belkî ser şêstî pêncî re siyara berê bûye hedîsana 2007 û 2008 in. Nisbakî hindik belkî bikê. 1000 1200 tirimbêlên bi diqe ez nikarim vê navê dim. Wê nêzî tevdîr be. Baş e. Markeyên wan niha ê ku li me guhdar dikin dixwazin ew jî bipirsin meselen gelo başbûna wan yanî bêjin siyarê sifir in te dî di sûka erebeyan de dibêjin mesela ev siyare xalî elameyê paqij in yan jî ê berê mustehmel in marke ne gelo we ti girêdan û yanî di navbera tu şerîkatan de We çê kirine çawa ye va em dikarin ji me re bêjin? Na ti meselê me û kesî ti ne gem bê simsariyê bikin û şerîkar û ya a em xas yekî beîn bê tu werî û bid milet ev cem me tine destê milet jê re ye hur e bi çi markê ji xwe re bîne li cem me tê sicilandin Hondayê bi Nissan bi Saba bi çi nû be li bajarê Qamişlo dormbêlê me li me kadiba pirin ev nûa heme hene ku jan dormbêla ser çika xwe biecibîne ji xwe re wê ji xwe re bikir û tescîl bibe li muwaselatan tiştekî tayîn ji aliyê me tine. Baş e hûn dibêjin yên ku trimpêlê me li mekatiba hene yanî rêveberiya muwaselata derbas kir. Na belkî Dixwazim vê vê bidin zelal. Dixwazim vê na yanî trimpê di Qamişlo de hene ke di riya tucara adî mekatibê seyara. Mekatibê seyara berê dixa seyara cema hene. Yanî ne wek saziya we jimarek ji siyareyan erebeyan anîne. Evet na. Li rojava ne û dikarin ca ji xwe bikirin. Na. Aha, baş e. Tu caran. Ji derve jî karî ji xwe re bîn û karî ji vir jî bikare. Baş e. Teklîfe em dixwazin hinekî wilo bi xweşik wilo bi zelal em biaxivin li ser. Ji bilî marka siyarê û û yanî bêjin Toyota heger Corolla be yan jî meselen Nissan be yan jî Hondayê be Verna be ji xwe cureyên wan gelek in yanî. Wê teklîfe çi û çi be ji xeyrî kirînê tenê. We anî ser ziman. Em dixwazin hinekî dî ji wilo zelal bikin. Kerem. Tamam, kirîn ji kesê bê xet re bi çi bi eleqeta me jê tune. Kesê bê xet. Em dibêjin ew meyze kesê bi xet. Bi xet trombêla xwe bes kirî tiştekî din em jê ke muwaselat ke neqil ke ev tişt ser tune. Ew meyza xas ji xwe jê re bi ev. Yanî ne em nabêjin her kes bera ji xwe re seyara kar bi vî rengî bîne. Tamam, em dibêjin seyara ke em bisicilîn em wî divê berê xwedî seyara be. Ew meyza wî nayê xas. Jê re. Yanî ke kirîne ana ka wî çiqa teklîfa wê nabe. Mesela em ê bêjin ala sebîl mîsal bi şeş melyona kirîne trombêl. A xwe da bi siya siye xist ser. Ala sexif em ê bêjin karê heqê bilind. Ew trombêl meyza wî çi ye? Kare here muwaselat kaxitê dên sicilê umûmî kar kar bike li bajêr de. Beynî ma niha ez her min kerim ez nikarim. Na sicilê muwaselat ji min re. Ji ber xeta min ê kevn tune. Tamam. Ê bê xeta kevn be em tu trombêla jê re nadin wê meyzê nadinê. Tamam. Û ê ku berê hebe dikarin. Ê berê hebe serbest heq dibe. Serbest e. Ew meyze ye. Ew ji wê nanoyê bi xwe bêtir. Baş e. Gelo wê ev ji Başûrê Kurdistanê derbas dibin yan ji ku tên ev otomobîlanan? Ev otomobîl derbas dibin bi rengê ticaretê. Ticar derbas dikin di Başûrê jî derbas dibe, di riyê Minbicê jî tînin di vekirî yanî. Berê baş e. Wê ji xwe me got ev biryar di sîhê heyva duwazdan de 2019 derketibû. Kengî daketî pratîk yanî kengî feeliyê di kengî dest pê kiriye? Ev biryar wek niha da xuyakirin di sîhê meha duwazdan de şeş heyv muhenet. Belê. Şeş heyv muhenetê min heta şeş heyva tasarruf bike bi otomobîla xwe bike bi di xêr mantîqe bifiroşî çalakê ji xwe re bike. Heta şeş meha jî bi jê disicilên kari kar bike. Erê. Piştî şeş heyva pêvek tecdîda nuh em nema jêr nuh dikin. Ille bî modêla hedîstir. Baş e ku ew kesê ku nehat û û neseciland û qeyd nekir û ew yanî bi vê biryara hem pêknanî wê çi mesîrê wî bi yanî wê çi. Mesîrê na ew piştî şeş heyva ew tirin bê dewriyatê me yê derkevin çi însanê bê xeta nuh bim em jê dikişînin disekinîn. Baş e. Em bêjin wê çi alîkarî hebe ji van evê ku ajokarê ku Dixwazin ji xwe re erebeyên yanî bikirin an biguherin ereba xwe. Yanî wekû em bêjin gelo wê bi qesta be yan jî gelo wê tiştin hebin rehetîk û sivikbûnik li ser barê vî ajokarî wê çi hûn ê çi jê re pêşkêş bikin? Me daxuya kirin em meselê qesta nikarin cem tune em mesela te biryar pê tune ne. Destî wî jê re ji ku bîne îtxal derbas ke ji bajêr îtxal bikere 2007 û jor de. Heft dumnen hefta jî kar biker û heşt ma foq. Tamam? Heft dumnen pêre ji bo zanibe vê meselê jî. Heft dumnen pêre ye. Ji heft û binî de ilqa dibe. Heft ji heqî bişixule. Ew destî jê re ji ku trombêlê ji xwe bîne bîne. Mesela qisûta li cem tune. Tu biryar bi qisûta nadî sendin. Lakin wek min got dîsa ez dikerînim tiştê em karin pêre. Wek dibêje rêkar bin, ew meseleyê me yê muwaselat û em bikin umûmî jê rezerv bikin, qebûl bikin umûmî bişuxile. Wela ki çi seyarê kî seyara bikerim umûmî nasicile. Dimnê bajêr de min nahêrin. Ew ki awî kevin in cara dua ez divê yanî tikrar dikim nayê avêtin trimbêlayî. Bila nebê wela em kamê çi bikin. Trimbêlayî tê firotin, xisûsî dibîne, ez bê trimbêlim anak axtirî xisûsî dikarim bê trimbêlayî bikerim. Li bajêr zî her û bê nîzam. Û rengê wê wê zer be tu pirsgirêk tune yî? Na na rengê ne zer bijî min zer jî qebûl bikin jêr min zer bikin. Tamam. Baş e yanî ha û êg siyara wê rengê zer bi wê çawa ji xwe re yanî bi kar bîn wê wê erebê? Ez mesela min da emekî medînî kar kir em tê çikê danaynin ser zer bi madam bû xisûsî kertayî ti mişkilê me pêr nabî. Temamen. Û êg ji xwe re siyarek rengê wê na kirî ji daxist xetê rengê wê ne ew reng bi. Spî bi wê wê ew em diçin texyîr lon 5000 îmam xalfayê ya 5000 dewam bike. Tenê ew e. Baş e. Em spasiya we dikin birêz Mehêdî Derwîş ji xwe rêveberiyê veguhestina girêndeya veguhestinê li bajarê Qamişlo. Destê we sax bin ji bo vê hevpevînê. Silav û rê ji bo hemû temaşevan û guhdaran. Bi me re bin bernameya Gulava Sibehê berdewam e. Spasiya we dikim mamoste. Spasiya we dikim zor spas.